Ew ji nifşên nû ye û a yekem e ku di Yeketiya Hunermendên Kobanî de cih digire. Stêrvan Bozan keçeke Kurd e ji bajarê Kobanî ye. Ji çûkiya xwe de girîngî bi hunerê dikir û di muzîk û stranê de xwe pêş xist û asta xwe bilind kir. Stêrvan diyar dike ku malbata wê pişt dana wê û hemî derfetên afirîneriyê ji bo wê peyda kirin. Ji xwe em dizanin ku civaka Kobanê jî ji riya riyê de em bêjin piranî di alî em bêjin keçikên me derkevin û xwe fêrî hunerê bikin henekî pirsgirêk di vê alî de bi rastî hebû û heya roja îro jî em dikarin bêjin beşek ji keçikên me nikarin bi rehet derkevin stranên xwe, awazên xwe, xwe fêrî amûrên muzîkê bikin yan di beşên hunerî de cî bigirin. Bi rastî keçikên me li rastî vê astengiyê tên. Û wek kesayeta min ji xwe min got jî ku malbata min pişta min bû, her tim pêşgirî dida min. Bi rastî min ti pirsgirêk di riya xwe yî hunerê de nedît. Di nav civaka Kobanê de jinên hezkiriyê muzîk û yên stranbêj xwe paş de didan û bi awayekî teng û dizî stran digotin. Lê di çend salên dawî de ev yek hinekî normal bû. Lê tevî wê hin stranbêjên jin dibêjin ku ew rastî astengiyan ji alî civakê ve tên. Îşte di nav civakê de mujteme pir eyb û şerm didîn, digotin çawa herin çawa nerin, hema hinek gelek jin pêş ketin, astengî derbas bûn pişt şorişê. Îro dîsa di nav civakê de gotin hene. Hema ez derdikevim, stran dibêjim, helbest dibêjim, li paş min gotin çêdibin. Çawa va jinayê derketiye û însaneke astengdar û gerek strana nebêjî û gerek helbesta nebêjî û gerek hûn nehêlin. Di dema niha de tevî ku hejmara jinên stranbêj li Kobanî bi dehan in, lê li ser asta Yeketiya Hunermendên Kobanî tenê du jin cihê xwe tê de digirin. Rêveberên Yeketiya Hunermendan dibêjin ku pêwîst e destekên cidî ji bo jinan werin dayîn û çalakiyên taybet ji bo hunera jinê bên lidarxistin. Yanî destek gerek e ji hunera jinê re. Tiştek merî kanê bêje divê ku konserin taybet çêbe ji bo hunera jinê, ji bo hunera zaroka ew jî dikeve wî îtarî bi yanî bi awakî ya bi awakî din destekkirin, tecîhakirin ji vê meselê re gerek dibe. Semîner muhim in, semîner gelekî muhim e. Huner ne tenê Wek telaka darê li jor derketî koka xwe heye semîner ji li ser koka hunerê bi genel di am de û hunera jinê bi taybet. Stêrvan a ku peymangehek ji bo fêrkirina zarokan li kêlek mala xwe ava kiriye, dibêje ku ew xemgîn dibe gava ku afirînerî li ba keç û jinan dibîne lê malbat û civak li pêş wan dibin kelem. Hêvî dike ku ev çand ji civakê rabe. Lê bi rastî ez diêşêm dema ku ez dibînim pir keçik hene, pir jinên me hene. Heya vê em karibin zarok jî xwedî wan, malbatên wan nahêlin xwe fêrî muzîkê bikin. Bi rastî ez dibêjim ne gunehek e ne jî şermek e ku em di muzîkê de yan di hunerê de xwe pêş bixin. Berava jî wê tiştê herî pîroz ez dikarim bêjim huner e di jiyanê de. Herêma Kobanî bi hunera xwe zengîn e, bi taybet di dengbêjî de. Lê kêmbûna karîn û derfetan û nebûna teşwîqê Hunerî bi paş dikeve. Stêrvan ku mînake ji serkeftinê û rizgarkirina ji sînorkirina civakê ye, kar dike ku biga asteke bilind di stranbêjî de û li ser asta cîhanî bibe strêk. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.